Yeni bir dünya, bildiğim bir mekanda. Festivala filmên Stenbolê ya navdewletî ku ew cera 41 ji hêla Weqfa Huner û Çanda Stenbolê ve tê sazkirin, îsal bi bernameyeke têrûtije bi beşdariya 135 filman dest pê kir. Di festivalê de ku ji 43 welatên cuda fîlm cî digirin, fîlmên Kurdî yên bi navê Ezmûna Şewket Hemîn Korkî, Beriya Şevê ya Elî Kemal Çınar, Çar Dîwar a Bahman Gobadî, Sonne ya Kurdwin Eyûb û Zalava ya Arsalan Amirî ve hatine kişandin, bi giştî 5 fîlmên Kurdî têne nîşandan. Senarîst Sinan Yusufoğlu filmên Kurdî wek filmên serkeftî dest nîşan dike û hêviya wî heye ku di festivalê de filmên Kurdî dê bêne xelatkirin. Bence çok güzel yenilikçi filmler var. Kürt filmleri bu sene hep daha çok biçimci. İsal filmên gelekî xweş di festîvalê de hene. Filmên Kurdî ku balê dikişînin ser mijarên cuda, berê di gelek festîvalên li welatên cuda de jî hatine nîşandan û xelat jî wergirtine. Biya min li Stenbolê jî dibe ku filmên Kurdî bikevin nav baştirîn filman. Onun dışında Şevket Emin zaten usta bir yönetmen. Derhênerê Afxanî Tarık Davud jî bi fîlma xwe ya bi navê Beyar beşdarî festîvalê dibe. Evet, ulusal yarışmada. Filma mina metraj dirêj di asta pêşbaziya neteweyî de cih digre. Li Herêma Trakya Tirkiyeyê min ev fîlm kişand. Bo min cêşanaziyek ku di festivaleka navneteweyî de filmek min bo pêşbaziyê hatiye hilbijartin. Kesên ji sînemayê hez dikin ji bo temaşakirina fîlman tên û piraniya wan gencin giringiyeke mezin bi festîvala fîlman didin. Aslında İstanbul'a yeni taşındım. من تازه هاتومەتە ئەستەمبول من زۆر حەزم دەکرد فستیڤاڵی فیلمی ئەستەمبول ببینم ئێستاش زۆر دڵخۆشم من لێرەم و سەیری ئەم فیلمانە دەکەم زۆر حەزم لە سینەما و فستیڤاڵی فیلمە دڵخۆشم کە لە نزیکەوە دەیبینم. Ödül almış olması sanırım altın ayı oldu. Ben açıkçası bütün programı inceledim. من li bernameya festîvalê nêrî û li gorî derhêneran ez biryar didim ka kîjan filmê temaşe bikim. Di festîvalê de gelek derhênerên serkeftî hene, filmên baş kişandine û ez ê hemûyan jî temaşe bikim. Çalışmak zorunda olduğumuz için genelde akşam seansları oluyor. Hafta sonu da böyle olunca. Di festîvalê de ku heta 20 mehê dê berdewam bike ji xeynî filmên metraj dirêj 22 kurte film jî têne nîşandan. Di dawiya festîvalê de di kategoriyên cuda da filmên herî baş dê bêne hilbijartin û werin xelatkirin. Ercan Kurdistan 24 ستانبول والله شيء مزور كما أبي تريد واي بطل هذا موثق من قاعة قوفياك أمش